به بریارێکێ ji asayîşa Kobanî şîniyên bajarokê Sirînê gundewarê wê vedgerin ser mal û milkên xwe piştî ku ew heft heyvan ji devera xwe dûrketin sedema şerê ku qewimî di navbera Hêza Sûriya Dîmokrat û rêxistina Daeş de. Ew careke din vedgerin û ciyaneke nû bi rêve dibin. من شي 20 يوم وجاي من 20 يوم شهر وجاي جبست روجان و وردا خلکه دست وگر سر مال و ملک خواه کریه پشتی که ام هفت حیوان دوری مال خواه کتن و جبر کنها آرامی لوه دوره چه بویه هر کس کار و ایش خواه دکه صرنا بامان وطمان والشعب عم يشتغل. تا آنا سج سدیج آکنجیان Sirînê vegeriyana malên xwe her wiha alîkarî û pêdiviyên wan a rojane tên pêşkêşkirin ji kantona Kobanî lê hîn gelek hewcedariyên wan pêk nehatine û bi taybet çeksazkirina şebekeya elektrîkê û dabînkirina ava vexwarinê. حاليا نرجعوا من اهالي صرين تقريبا 30%. سج سدیج آکنجی سرینه و گریانه و ام پی دی وی و هوجداری جوان را پیشکش دکن لی داخازیا مجره و بریا کوبانی را کو شبکه الکتریکی چکساز بکه و آوا وخارنه دابین بکه جبر کو آوا فرات نای وخارن مشان تامين المياه، مياه الشرب غير صالحه، مياه الفرات غير صالحه. Parastina Sirînê gundewarê wê bi awayekî hevbeşe ji aliyê asayîş û Qesedê û li gorî fermandarê Qesedê ku ta ana tipirsgirêkên ewlehî derneketiye holê. قوات سوريا الديمقراطية واليابك حماية الشعب هێزا سووریا دموکرات یپکê û asayîşê tevahî deverên Sirînê û gundewarên wê diparêzin û heta ana ti pirsgirêkên ewlehî derneketine û aramayî deverê çêbûye û em banga xwe li welatiyan dikin ta ku vegerin ser mal û milkê xwe. الذين خارج صرين بالعودة إلى صرين وما حولها. Bajarokê Sirînê li başûrî Kobanê bi 45 kîlometr dikeve û zêdetirî 150 gund pêda tê girêdan akinciyên Sirînê hecmara wan zêdetirî 100,000 ew ji Ereb û Kurdan pêk tên. Şîniyên bajarokê Sirînê gundewarê wê careke dî vedgerin ser mal û milkê xwe piştî ku ew heft heyvan ji devera xwe dûrketin sedema şerê ku li vêrê qewimî û piraniya mayîna çekdarên Daeş ku li vê deverê çandî û careke dî vedgerin û ciyaneke xwe bi rêve dibin. Baran Misko NRT Sirîn.